Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz bersivê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Roj baş temaşevanê me hêja gudarên ezîz. Karê programa me evro pirsê cimetê ne ji kitêba pîroz. Em gelek kêfxweş in ku xandabarê me temaşevanê me hêja dixwînin û pirsê wan hene ku dixwazin bersivê pirsê xwe bizanbin. Dîsa evro mêvanê stûdya me îmandar Kek Mîlazim mamoste gelek bi xêr hatî. Zav razî me bona teklîfkirinê. Spas ku hatine pirsa evro serhatiya xaçbûyîna Îsa Mesîh. Kerem ke Kek Mîlazim serhatiya Îsa Mesîh ji bo cimatê me şiroveke hûr hûr zelal û paqij ji kitêba pîroz ji zanabûna xwe û salê xwe ku te hemû top kiriye cîkî. Kerem ke. Bira Xwedê dua dirozgê xwe cimata lêpirsyar bike. Cimat lêpirsyar ne tenê mesele ji cimata me ne. Lê hemû hemû ji cimatê me tên hesabê lê ne tenê ji miletê me ne. Kê ku vî zimanî zane pirsê wan hene. Belê. Lema bersiva me ne tenê bona miletê me ye lê bona her kesî kî zimanê me fehm dike, zimanê me fehm dike. Bira Xwedê we xwe ke. Demek xaçbûna Îsa heger em serhatiya xaçbûna Îsa ji zarê xwe derxin, ji serhatiya Îsa derxin, êdî hesab ke rizgarbûn çênabe. Azayî çênabe. Çima? Çimkî bi xaçbûna Îsa gunehên me hatine hildanê. Nivîsare Îsa ev gunehê dinyayê hilda bi xwe re xaç kir, ser xet kir. Lê rast e bona temamiya dinyayê Îsa xaç bûye, miriye. Lê aha ye, kê qebûl dike dibe para wî ev xezne. Gelek difikirin gelo çima Îsa xaç bû, lawê Xwedê bû? Gelo Xwedê çima îzin da? Îsa jî li cem xaçê Îsa digotin, heger tu kurê Xwedê yî de ji xaçê were xwarê de Xwedê heger tu begem kirî bira te aza ke. Lê Îsa digot ez hema bona vê rojê hatime. Xwedê ew hema bona wê rojê şandiye. Çima? Ku Îsa xaç nebûye, xûna wî ya pîroz nerijiya. Belê. Erê. Hingê azayî wê çênebûye. Çawa bû? Berê bi sirrî karê xaçbûna Îsa bi sirr dihate kirinê. Peymana kevn da li nava Îsraêlê de. Çi dikirin Îsraêliyan? Çaxê guneh dikirin ji aliyê Xwedê de hatibû destûrkirin, yanî temîk bi devê Mûsa, bi destê Mûsa dabû, dabû nivîsarê Xwedê ku gelekî qurban bidin. Hebûn cûre cûre qurban. Qurbana gune afûkirinê, qurbana ji Xwedê razîbûnê, qurbanên başqe başqe hebûn. Lê qurbana gune afûkirinê aha bû. Merivan danî qurban dikirin û gunehê xwe didane rûyê xwe yanî min ev guneh kiriye ber kayîna, ber serok û kayîn. Û dua dikirin ev qurban xûna wî qurbanî dirêtin yanî bona gunehê wî û Çimkî heqê gune mirinê tîne belê. Hêna Adem de Xwedê got got heger tu bixwî yanî tu şaşê bikî kêmasiya te hebe gunehekî bikî ew wê te re bibe mirin. Belê. Heqê gune mirin e ema serê serî de Xwedê gotiye. Yanî maşê gune Mirinê pêş de tîne. Û li wir çi bû? Êdî kevş bû bi sirrî, çimkî Mûsa re Xwedê gotibû parstxana ku tu çê dikî. Mîna wê yekê çêke çawa te serê çiyê dît. Serê çiyê dît û bi şikilê wê parsxana yanî wê wan kirinên ser çiyê Mûsa dît Xwedê nîşan kirê çi tê kirinê. Çêkir. Li wir gelek zelal e yê guna afûr dike ew Xwedê ye. Gune tenê bi destê Xwedê têne afûkirinê. Lê kitêba pîroz saç dibêje dibêje binêre yekî guneh dikir qurbanek danî. Lê belkî hela nedigihîşte mala xwe gunehekî din jî dikir. Nişekê qurban banîna. Lê gelek carî de qewat nedikirin qurbanan bînin. Dima ser wan. Pawlosê şandî dibê heger xûna heywanetan gune afû bikirana îdî bi qurbanekî wê aza bûne. Hezara sala qurban nedihate kirinê milyona qurban kirin. Bona mervayê. Lê eva îzbatî bû ku gek qurbanekî sa bibe, çêbe ku guneha hilde ya dida. Qîmetê yanî bahê wî berxî yan dixwaze nogim be, dixwaze boxe be mesele ew ne hêjayî meriv e. Em bijin daha zû ew qîmetê wî ne haqa bilind e wekî qîmetê meriv be. Demek qîmet qîmetê meriv bi şiklê Xwedê hatiye çêkirin, yekî hê bilind be. Bona wê yekê Xwedê qurban hazir kir. Îsa bi xwe got, gote Xwedê. Gote ew berx, kar, bizin, beran, canege, tiştên sa bergem nekir. Ku ber te bi wan tiştan gune afû bûn. Lê te bona min canî çêkir, qalib çêkir ku ez bim daxwaza te pêk bînim. Yanî bibime qurban bona cimatê. Bona wê yekê dibêjim heger Îsa nebûya qurban, Gunehên me afû nedibûn. Lê hinek xêra Îsayan çe dixwazin. Çi dibêjin? Milet nava miletê me de jî gelek tê gotinê, nava miletên mayîn de jî dibêjin yan çe Xwedê Îsa veşart, dijminê wî anî şiklê Îsa da çêkir yanî Cihûda yê nemam. Ser xwe çi ew kuştin. Ev qurban bû. Cihûdayê gunehkar û heram nikaribû bibûya qurbana pîroz ber Xwedê. Meriv xwe bona xwe xwe xirabiyê dikin. Ew serhatê nû çê dikin, ew xwe xwe bona xwe xirabiyê dikin. Azadkarê xwe qebûl nakin. Erê, Cûda jî nabe rizgar kir. Nabe aza kir. Demek İsa ma bona wê rojê hatibû. Ew dikaribû nehata. Lê qîmetek bahekî din nîbû ku Meriv pê aza bûya. Bona wê yekê êdî ez bêjim anîn Îsa cem Pîlato girtin çawa Xwedê qerar kiribû. Girtin demek serhatiya xaçê Îsa ne tenê mizgîniyê de heye. Mesela mizgîniya Metta, Marqos, Lûqa, Yuhanna, karê şandiyan de jî heye. Lê cem kitêbên pêxemberan de jî hebû. Çi bi wê bînine serî, ça bikujin, wê ça ba. Gelek dirêj e. Eger em bixwazin başqekin bixwînin, min bersa pirsa cimatê duh lê nihêrî. Ez fikirîm wekî belkî temamiya ew proses dibêjin ew Belê. çi qewimî çi derbas bû ser Îsa re hemû bixwînim. Min hêrê roj lazim in ez bixwînim. Lê kek min lazim tiştê cimatê me tiştê ferz tiştê muhîm serhatiyê de ew e ku Îsa bona gunehê me hate xaçkirinê. Û ew serhatî çimkî îro gelek milet hene, gelek dîn hene û her kes weke xwe şirove dike, her kes weke bihîstina xwe. Çimkî îro em zanin ne tenê mesîhî ne, hene cihû jî hene, misilman jî hene. Û cûre cûre dîn hene. Her kesek ez bawerim ku hemû jî bihîstine serhatiya xaçê Îsa lê serhatiya rast dayîne Încîlê de kitêba pêxembere de ku wê Îsa bê bê xaçkirinê û ew serhatî û heta niha çata te ji me re got şirove kir ku berê wextê Mûsa jî qurban dikirin gelek canage gelek hatin dikuştin jî ji bo gunehê di wextî ew ê di wextî wekî ji bo heta hatayê nîne. Lê karê Îsa çi cûreyî bû heta hatê ku merî ew kar berî 2000 sala Îsa hate xaçkirinê û heta niha bi wî bawarî merî dikare rizbar be, ji gunehê xwe aza be. Kerem ke ser wî pirsî. Min ê re soz mesele mervekî war standiye. Ji kal bavê xwe. Belê. Malek standiye, erd xalî standiye yan cimatekê welat standiye. Rast e cimat xirab in, hicûmî ser hev dikin, ji destê hev direvînin. Lê bi qanûnî ew war çaxê gihîştiye wî, ew para wî ye. Ber Xwedê ew para wî ye. Tenê meriv dikare guneh bike, nerastê bike, gudariya Xwedê derê, Xwedê jî îzin bide ku dijminê wî warê wî bibin, warê kal bavê wî bibin. Lê bi rastî ew para wî ye. Niha Îsa çi kir? Ez bi fîzîkî çav dîtina çava ça hate kirinê. Îsa hildan birin dî kin dibêjin birine cem Pîlato cimat gelek cara xêr ji Îsa dîtibû xastin ku Îsa bê xaçkirinê û Îsa birin ser çiyayê Golgota digotin ser wî çiyayî xaç kirin tevî du qaçaxan. Xaç kirin paşê Îsa ser xaç mir ji xaç anine xarê birin danine tirbê. Li roja sen Îsa ji ji tirbê rabû ji nav miriyan zêndî bû. Êdî hûrgilî nabêjin. Lê fikra wê em wiha bêjin. Mesela cimata misilman, cimata îslamê tevî geleka min xeber daye ew Îsa bi cûrê xwe hurmet dikin Îsa re. Çaxê em dibêjin Îsa, Îsa Xwedan ewna pêş de çend gotinên ça divê Mezin dibêjin. Qîmet bên paşê navê Îsa didin. Hurmeta wî digirin. Lê rastî tu hurmeta wî bigirî lê ji wî qazincê nedî çi feyd feyde çi qazinc. Bona wê yekê Îsa hate gotinê serê sisiya de Yuhana got Xwedê kurê xwe da ku kî bawer bike. Yanî ça hatiye kirinê tu isa bawer kir ku jîna te heta hatê hebe. Heke tu bu cûrê qenc biguhêzî ser hatiya wî valî wanî ew nabe qazinc. Civata Misliman re. Lê heke ew jî qebûl kir hema ça mizgînî dibêje hema wekî hildin jî çûne cem em bêjin Muhammed pirsîn bona rizgariyê got mizgînî mizgîniyê bixwînin. Ew jî rê da çimkî bi mizgîniya şehadetê mizgîniyê meriv rizgar dibe. Lê hinekan gudariya wî nekir, gudariya yanî Muhammed nekir. Xa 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 xapandin gotin mesele mizgînî hatiye guhastinê bi destê Îsraîlê û bi destê mesele Mesîha. Lê bi rastî heye mizgîniyên hêna Muhammed. Kitêbên hêna wê ye û dikarin wan kitêban din bidine ber kitêbê lîroyîn hê destê me de hene. Bên firqiya wan çi ye? Ez hê zêde dibêjim firqiya xaç e Îsa. Mirina Îsa, kuştina Îsa, zêndîbûna wî. Tune tune weke hev e. Ku esa ye îzna me heye baweriya xwe van kitêba bînin. Ya duda Xwedê qirar kiribû heger em. Xwedê naxwaze em Îsa re qencê bikin. Em nikarin qencê Xwedê re bikin. Îboyê nav miletê me de divên kurme xarî. Îbo divê evdê ser reş rabe. Here çiqas dixwazî xirabî bike, tê çi zirarê bidî Xwedê, nikarî. Çi dikî bona xwe dikî. Here xirabiyê neke, here qencên mezin bike, gelek qenca bike. Bi qencê xwe tê çi feyt yan qazincê bidî Xwedê, tu tişt. Ne bona Xwedê dikarî qencê bikî, ne xirabiyê bikî. Kê çi dike bona xwe dike. Bona wê yekê me re ne lazim e em qencê yanî bona Îsa bikin. Lê em gelekî çi bûye hildin, qebûl kirin ku bona me bibe qencîn. Qencî bo xwe bikin. Me re ne lazim e em bêjin na na Îsa zanî kî bû, bilind bû, çawê bikuştana bi destê nepak an. Belê, heger eva ber çavê me tê kifşê tiştekî giran, ay niha em gelekî fehm bikin gunehê me çiqa giran bû ku Îsa kete wê rojê seba bona gunehê me mir. Belê. Kek Mîlazim gelek cara jî ez serhatî hema serxwe jî bêjim û gelek wekî min bihîstî jî ku eva 2000 sala derbas bûye ji zindîbûna Îsa heta niha jî em navê Îsa didin em xevnê da jî bin em êş êşûka da bin derd û kula da bin Xwedê bersivê her duayê me dide heger nexweş bin heger dilteng bin. Belê. Baş e pirsekî Îsa xaç kirina Îsa rêkekî din heger xaç nehata kirinê me dikaribû. Me ça ez bêjim çaxê min bona warê kal bava got na çawa mezinê me xwedanê me Îsa Mesîh war me rahiştiye bi xaçbûna xwe. Çi jî tu bistînî deynê gune nikarî afûkî. Deynê gune isa giran bû Xwedê divê heskî temamiya dinyayê bidî Xwedê gunek afû nabe. Dixwazî temamiya dinyayê bibe para miletekî. Ew milet nikare rizgar be. Bibe para merivekî nikare rizgar be. Xûna Îsa afû dike. Îsa me re warekî bona jîna heta hatê hiştiye. Rêke din nîne. Qe tu kes, tu meriv tune ku mîna Îsa be. Tenê Îsa bû ku bû meriv, mesele hat kete nava qalbê meriv. Çawa kurê meriv nehate naskirinê, ya hem jî kurê Xwedê hate naskirinê. Tu kes tune ku bê guneh be. Hema pêxembera hildin em. Mesela em hildin Musa, hildin Îbo. Kîjan pêxemberî dixwaze hilde. Kêmasiya wan, şaşiya wan, gunehê wan heye. Hebûye. Hisa bêjim. Lê tenê bêqisûr Îsa meriv bû. Ku temamen jîna xwe gune nekir. Lema rizgarî tenê bi destê wî ye, tenê bi xûna wî afû dibe. Heger hûn ê her merivekî bê gune dest xin bînin, bira bê kuştinê, xûna wî bê rêtinê, mala xwe da ser wî bi wî aza bin. Yekî sa tune. Çimkî binyata însan her gunehkar e, ji dayika xwe dibe êdî guneh. Tenê Îsa bû ku ji kurê Xwedê bû, lawê Xwedê bû, ji qîza bikir bû. Gunehê kerê xwe da ewî tu guneh nekir. Hukum kir ser guneh. Berî pêş de yê dixwaze cimatê ji guneh aza bike, gerekî xwe ew bi xwe ji guneh aza be. Hemûya gune kiriye yek hebe bona wî rizgarê çêke ku ew aza be. Lê gunehê Îsa tune bûye ku bona Îsa yek rizgariyê çêke. Belê. Kak Milazim pirsekî Îsa jî dîsa heger Îsa hate xaçkirinê û hate dayînê tirbê de Kevirê kolay roja sisiya zêndî bû. Heger Îsa zêndî nebûya. Heger Îsa zêndî nebûya, ku Îsa yek kirê Îsa Xwedê xweş nehatiye. Lema ew hemû ev zêndîbûn îzbatiya wê yekê ku Xwedê dîsa bi zêndîbûnê me bona wê yekê gotiye çend cara Xwedê ji ezmûn deng da ku ew e kurê min î delal. Ez ji wir razî me, min ew begem kiriye, guhdariya wî bikin. Bi zêndîbûnê jî Îsa ji Xwedê de hate kifşê ça yek ji Xwedê hatiye begemkirinê ew e rast. Heger ew ne rast bûya ji zêndî nedibû. Yek. Ya du da zêndîbûna wî îzbatiya hema hemû sozê wî ne. Ku çi gotiye kê bawer ke jîna wî hebe ewa îdî ça dibe dil dide ber meriva ku meriv bawer bikin çi gotiye rast e. Belê. Çimkî şagirtê wî jî paşê zêndîbûna wan hate çend yanî ew dîroka ew serhatiya Îsa dibêje ku şagirt jî dîtin û berî şagirtê wî dîsa Bawermendên Îsa Mesîh wî dîtin, jin, mêr, zarok û heta wekî hate ber bi ezman çû, ber bi Xwedê. Serhatiya wî jî ji me re du giliya va bêje kek Mîlazim. Ew ê di wekî şagirdî xwe cara ewlî kî dît piştî zîndîbûna wî? Zanin ça. Îro îzbateke me ye hê mezin heye ku Îsa zîndî ye. Bele. Ne ku ewên ku bi çavê xwe dîtin. Min jî Îsa dîtiye bi rastî. Min bi çavê xwe dîtiye. Belê Îsa min va kifş bûye. Lê çaxê kifş bû çû min gotiye ev tiştek gotiye lê kin dixwazim bîr bînim heta ewî dexme jî ser min hişt. Cê girtina wî reş bû. Dêşa min dan bi navê dişûşt. Lê paşê ez fikirîm ev belkî ber çavê min hate kifşê ne rast bû. Paşê fikirek Xwedê fikira min re xeber da çimkî min dua Xwedê bav Xwedê kiribû heger rast Îsa nûra te ye lawê te ye bira min va bê kifşê. Û Xwedê ew yek ram kir. Lê ez poşman bûm çimkî xaziya Xwedê hê zêde bona wan e yê nedîtine bawer dikin lê niha hemû dibînin. Çi cûre bêjim dibînin. Paşê fikra Xwedê got heger ew ne rast bû be çava bû lê te çima dest xwe dişoy û ev çi dexme ye ser dest te. Demek hingê wan bi çavê xwe dît. Îsa ber çavan çû. Çû jor. Lê em şehadetike me yê hê mezin heye. Îro bawermendên bi navê Îsa rast ku bawer dikin bi Ruhê Pîroz têne nixamtinê. Îsa got ez ê her ezmin Ruhê Pîroz bişînim we binixêmim. Îro nixamtina bi Ruhê Pîroz şehadetiya zêndîbûna Îsa ye. Ew hê şehadetîke mezin e ne ku bi van çawa dibînî. Bele. Ya du da ku Îsa zêndîbûna Îsa şehadetê te. Îsa çi gotiye rêz bi rêz yek bi yek ser dinyayê tê sêrî. Heger Îsa zêndî nîbûya Kê sekiniye ku ev gotinên wî yeko yeko bêne sêrî. Belê. Kek Mîlazim em zanin ku niha wextekî zemanekî isa em dijîn ku teknologî em divên gelek pêş ketiye û fîlma çêdikin ser serhatiya Îsa û gelek fîlmêt xelet in. Yanî em bêjin hemû Filma da jî xeletî gelek mezin in. Zirara wî ew ê gelek hene ku xandawarê me jî, temaşevanê bawermendê me jî gelek hene. Biçûkê wan, mezinê wan car cara berê xwe didin filma. Film seh dikinê, temaşe dikin. Tu çi bêjî zelalê wî, xirabiya wî tiştî ku dixwazin ne ku xwendinê lê bi televîzyonê, bi tiştan, bi filma serhatiya Îsa Mesîh bizanibin. Bi kurtayî çimkî wextê me gelek kin e. Niha mesele ez bêjim gelek tişt ku bi fîlman bi cure cure bi danasînan çêdikin îsa got min qatî xwe bin her kesî bawer nekin. Pawlos jî got niha gelek hene ez xwe xwe çaxê didim dibim xêlif e. Xeletî ye, şaş e yanî ku çêkirine. Nabinê. Ez wan tiştan nanêrim. Tenê fîlmek heye ku ez dinêrim min dîtiye belkî yek din jî hebe. Nizam lê helayê rastî min nehatiye. Fîlmek heye ku rast e kêm e ne hemû ye lê bi cûrê nivîsarê hatiye çêkirinê. Lê gelek fîlma de em dinêrin gotina wan, karê wan nivîsarê nagire. Em bêjin fîlmê de çi kişandine, şikil kirine, em bêjin bi vîdeo derxistine yan gotinê fîlmê de li kitêbê nagire. Bûye min gotiye Mervan min gotiye lê ev der aha nivîsare wan aha çêkir de gotiye eva fîlm e. Ê fîlm e fîlm e ew ji xeber e. Carek min zarokên xwe re xeber dida min got kitêb aha dibêje. Wextê me gelek kurt e kek Mîlazim belê. Erê ev ê kin bêjim keça min got na isa nehaye. Paşê ez pê hesab min ji fîlmê dibêje haye. Kitêbê dinêr cûrek ne fîlm bona wê yekê gerekî em Kitêbê bixwînin bizam kîjan şaş e, me re fîlm ne lazim e êdî ew fîlmê şaş. Baş e. Spas kek Mîlazim ji bo gotinê te, şirovekirina te, bersivê te gelek spas. Temaşevana me hêja programa me hat ser hev de. Bimînin xêrî û xweşê de. Em dixwazin ku hûn bixwînin, em kêfxweş in ku hûn hûn Încîlê dixwînin û ew serhatiya Îsa Mesîh jî Zelal e, paqij e û rast e ku hûn malûmat, înformasya ji Încîlê hildin. Ne ku filma de, çimkî wextekî zemanekî xirab e, her kes weke fikrê xwe filma çêdike. Bimînin xêr û xweşê de heta programa me din. Xatirê we.